Ez Zekiya Mihemed a Hesekê me. Ev kar karê berê ye, ev a bav û kala ye. Zemanê me de aş tune bûn, tişt tune bûn. Ev germê xwe bêjing dikirin, bêjingê dixistin, germê wan paqij dibû. Îca dikirin ev aya jêr dibê kevirê danê me yîrê, ê dan, ê dan. Mesel yanî vê dikutan germê xwe gişî dikutan. Ev vê dikutan li ser ra li destar dixistin dikirin arvan. Ev dikir me dikir dikirin meyir. Ev dikirin ev kutayî dikirin ev gişt genimê xwe dikutan dikirin her tiştê êk êk kevn e. Û heya anha jî em çê dikin. Heya anha jî em vî Em çê dikin. Em ji xwe re dan çê dikin, em ji xwe re danê xwe dikutin, em dikin meyîr, em dikin kutayî, em dikin her tişt yanî em ji xwe re destê xwe çê dikin. Karê zemanê berê ê bav û kalayî. Karê jina ye vaya. Ev jin berê ev ev tişta giş karê wan heya ana jî. Heya ana jî evaya karê jina ye. Erê di germê xwe dikutin û germê xwe çî dikin. Heya roja îro jî. Erê wela ev tiştaya ji baş e. Gelekî baş e. Ez te heya ana em çê dikin. Em çê dikin em wilo min çê nakin em li cîrana gişî diwezihînin çi cîlê me yî anha nizanin van tişta çêkin. Em çê dikin em li wan cîran mîranê xwe gişî diwezihînin yanî gelekî kêfa wan ji vê xwarina kevn re tê xwarina bav û kalayî. Vê ji ser vê min dibe meyir. Dibe kutayî, ev dibe hevnîsk, ev dibe yanî tu têxwe çi çê dibe danê kutayî. Ma gava bikin karê xwe wê debara xwe bikin. Germê wê di hindir de be. Mesel nîskê wê di hindir de bin. Ne tiştek e. Mesel himis û danê xwe hewa bişo nav hev kin mesel beroşkê bidin ser wê bibe kutayî. Vaya yanî xwarinek pir xweş e û xwarinek pir kevn e û xwarinek a bav û kalayî. E, erê wela za ana zarokê me keçika min van namûsteyê jî biçûk jî ev çê dike. Ji me elimî yê çê dike û kêfa wan ji vê xwarinê tê jî. Erê wela. Wela her 4-5 roja ez çê dikim. Ana îro wek karê min çê dibe. Ez şefeqê radibim bi germê xwe û dan dişom û nîsk bi mesel himiz bi ez tev hev dikim ez wan dişom hestî hebin ez dixêmê û dikim beroşê didim ser ez çê dikim û ez dirim karê xwe. Erê wela ez dixwazim jinê me giş li vî karî vegerin û ev xwarina bav û kalayî û ev xwarin xweş e û gelekî jî xweş e. Ez wek ana wek jinekê ez paristina vî tiştî bikim û ez nahêlim ev tiştê bav û kala bê rahiştin. Ez dixwazim ev tiştê bav û kala tim xwanê be. Ev jinê me ez silav van jinê me gişa dikim vegerin vê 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 xwarina bav û kala û vê xwarina hanê ev yanî bera winda nebe, bera ser bisekin.